Temaşevanên hêja reşnivîsa rapora Komîsyona Yekîtiya Ewropayê hatiye amadekirin ya sala 2019 heta 2020. Raportorê Yekîtiya Ewropa yê Tirkiyê ku taybet raporan li ser Tirkiyê amade dike Nacho Sanchez Amor dibêje, Tirkiye her ku diçe zêdetir dûrî nirx û standartên Yekîtiya Ewropa diçe, ev yek dibe sedem ku di pêwendiyan de aloziyeke dîrokî çêbibe. Tirkiye nexwestiye çaksaziyan bike û ev jî bûye sedem ku pêwendî kûr nebin û li ser bûyer û guhertinên demkî bi bazarê derbas bibin. Raporê de her wiha tê gotin di sê warên serekî de Tirkiye berev paş çûye, bûye cihê nîgeraniyê. Serdestiya dadwerî û mafên mirovan, çaksaziyên dezgehî yên berovajî û zimanê şerxwaz yê siyaseta derve û dijayetiya Yekîtiya Ewropa. Rewşa awarte di Temûza sala 2018 de nemaye lê bandora wê ya xerab li ser demokrasiya Tirkiye û mafên serekî berdewam e. Di reşnivîsa raporê de şêwazê rêveberiyeke tund bi zanebûn, bê rawestan û bi awayekî sîstematîk weke siyaseta dewletê cîbicî dibe û ev jî dibe cihê dilgiraniyê hatiye gotin. Ev zordarî li ser çalakvanên Kurd, xwenîşanderên Parka Geziyê û temamê çalakiyên rexneyî hatiye kirin. Yasayên rûbirûbûna terorê zêde hatine berferehkirin, kêfî têne bikaranîn û ev yek bûye hestiyê movika siyaseta dewletê. Divê neyê jibîrkirin ku Yekîtiya Ewropa li dijî tund û tûjiya PKK ye jî û ew di lîsteya terorê ya Yekîtiya Ewropayê de ye. Rapor balê dikişîne ser meselên dadwerî jî, dibêje biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa têne piştguhkirin, dadgehên xwar yên jêrê guh nadin biryarên Dadgeha Destûrî û nimûneyên wiha zêde dibin, ev jî cihê dilgiraniyê ye. Astengên li pêşiya azadiya raderbirînê, medya û xwegihandina zanyariyan zêde bûne. Bi taybetî jî divê bi lez Gavên pêwîst di warê azadiya ragihandinê de bêne avêtin. Êrîşên li ser HDP û partiyên opozisyonê li gora rapora Yekîtiya Ewropa rê li ber çerxa demokrasiyê digirin. Selahedîn Demîrtaş hîna di zindanê de ye û Yekîtiya Ewropa vê yekê şermezar dike. Divê parêzvanên mafên mirovan, rojnamevan, parêzer û akademîsyenên girtî bêne berdan. Dubare girtina Osman Kavala nayê qebûlkirin.